Geş derve. Çaxê we bi xêr. Merhaba. Halê te baş î? Lîdya çawa ye? Kaça me tarê lê dan gotin altaran pêrê de nayê zîdiya û kaça me ye ez daqawî me. Navê Mîdya Hesen Kemal e, navê min Xalide Cemal Xelefe û kaça me ye û teqrîba bi sal e li Qinatê Çira TV şixulî. Û em ê sersaxiyê ji mala hevalê Mirad re xwazin ew jî hevalekî wê bû şehîd ket. Weke hûn dibînin îro em weke jinê Êzidî wek tevgera jinê Êzidî tacê îro em hatina serdana Mîdya Hesen. Hûn jî zanin weke 5 roja ew dewleta Tirk terempêla Qinatê Çira TV hedef girt bû. Ev Mîdya Hesen jî endamek şê di Çira TV bû wê terempêlê jî bû. Em jî şefa xêrê ji Mîdya Hesen re dixwazin. Me hat serdana wê jî kir û pirsa rewşa wê jî kir ka cerê rewşa wê jî çawa ye. Hemdullah rewşa wê jî ke baş e. Û em jî weke gotî em weke tevgera jinê Êzidî me hatine serdana wê jî û pirsa rewşa wê jî kir û weke gotî gelek got got ku gelek tişt têne çêkirin dibêjin ne keçek Êzidî belê wele veya hadire Mîdya Hesen Kemala û eş şêxa jî ji gundê Til Izêre jî û ew jî endameke Çira TV bû jî û endamê dî jî Mirad Mîrza jî ew jî kî em sersaxê ji malbata wê re jî dixwazin mixabin bê ew jî şehîd ket jî em wê jî îşan. Û em vê ev tiştê hatîne gotine gotine na keç û kurê Êzidiyayîne ji xêr miletî dîne ji xêr dînî dîne jî em ji wan jî şermezar dikin û em dibêjin ew jî ew jî ew ê van gotina jî dibêjin Êzidî ne em dibêjin ew ne Êzidî ne heka çawa dibêjin ev ne ev ê Çira TV ev ê hatîne birîndarkirin û şehîdkirin dibêjin ne zarokê Êzidî ne belê wele zarokê Êzidî ne jî em vî tiştî jî şermezar dikin jî weke miletê Êzidî jî. Em dibêjin bila nekê zarokê Êzidî biparêzin, civaka Êzidî biparêzin, em banga me ji miletê me re heye û em jî weke jinê Êzidî em ê heta dilopa dawî em ê zarokê xwe biparêzin, em ê qinatê xwe biparêzin. Çi zarokên me çi şehîd bikevin, çi birîndar bibin, em ê piştgiriya wan bigirin, em ê berxwedaniya wan bikin. Hêza me jî hêza zarokên me ye, hêza zarokên me jî hêza dayika ye jî. Dinyaya alemê de kêrnayê rojnamevan dêne hedefgirtin. Ew dengê rastiyê ne, dengê heqîqetê ne, dengê gelê xwe ne bigihîne cîhanê, rastiyekê xwe ya bikin. Ji ber wê kê hate hedefgirtin, nêrînê miletê digirtin. Ev miletê me yê ji kampa vegeriyayî çû ba wan, nêrînê wan digirtin ser vegerê re, ser hatina Şingalê re ji ber cinosaydeke bi serê me de hatî. Nêrînê miletê digirtin, nêrînê ev qîc û jinêke ji destê Daîş hatî çûye ba wan. Çûye ba Xudanê dehiye avê kahî însanê wan gorê bi kom da. Çûye ba wan dengê heqîqetê bû, dengê rastiyê bû, dengê rastiyê gihande cîhanê. Wan nexwest dijminê me nexwest rastî derkeve. Nexwestin heqîqeta Şingal bêye xweya kirin, cinosayda Şingal ji dinyayê re bêye ragihandin. Ji ber vê kê qenaatê me Çira TV hate hedefgirtin. Kê da hedefgirtin mala Berzanî. Ji ber vegera xelkê kampa. Vedigeriya, mala Berzanî naxwaze xelkê kempa vegerî. Ji ber wê yekê îstixbaratî li vê derê kir û hinek mîtî tirkê bi xwe re kar kirin û li Şingalê de dane şixulandin bi diravê xwe û hevalên me hatine hedefgirtin. Tiştê herî bi zehmetî li me mala Şeşo digot, digot wela ev qîçik ne Êzidî ye, eva hatiye hedefgirtin ne qîçikeke Êzidî ye. Mala Şeşo beriş xwe şerm bike, beriş xwe eyb bike. Çawa ew heke ew bibihînin ew Êzidî ne, ev qîçik jî Êzidî bû, rojnamevaneke Êzidî bû, dengê rastiyê bû, dengê heqîqetê bû. Vê qîçikê dengê miletê xwe, dengê gelê xwe digihande cîhanê. Navê wê Mîdya Hesen Kemal e, a ji gundê Til Izêr e, a şêx e, şêxa Şêx Hesna ye, digole na Êzidî ye. Navê daka wê Xalîda ye. Dibêje qîçik ne qîçikeke Êzidî ye. Rexnê me li ser mala Şeşo hene, her caka tayare li me de. Însanê me têne hedefgirtin dî me digile ne Êzidî ne. Dîmê wekî pkk ne. Wela em heta dinê spasiya pkk dikin û em qenca pkk ji bîra nakin. Ka li fermana 2014 me vehatîn û em ji qetil'amekê xelas kirîn û zarokê me ji qetil'amekê xelas kirin û ji fermanekê xelas kirîn. Kê kê pişta me girt û kê pişta me berda ber mala şeşo ji xwe şerm bike. Ê em in nêv destê DAIŞ de hêlayîn û ê em dayîne girtin û kuştin. Partî Demokratî Kurdistan bû, hevalbendê mala Şeşo bû. Destê xwe dane mîta Tirkê û bi DAIŞ'ê re bûne hevkar û em di destê DAIŞ'ê de hêlan. Berem vêkê ji bîra nekin û miletê me vêkê çend dinya û alem hemû vêkê zanê. Ji ber salvegera fermanê ya dengê rastiyê xwe ya nevê terembêla me hate hedefgirtin. Em sersaxiyê ji gelê xwe re, ji miletê xwe re, ji malbatê şehîdan re, ji malbatê birêndaran re dixwazin. Em sersaxiyê ji hemî qenatê Çira TV re, ragihandina azad li kî derê her çar parçeyê Kurdistanê bê, em sersaxiyê ji wan re dixwazin û em dibêjin serketin ya me ye û ti carî me dest ji dijmin re daneynin. Dijmin çi bike jî me dest jê re daneynin bere we negî. Ez ê ragihandina wan hedef digirim ya ez endamê di wan hedef digirim ya rêveberiyê di wan. Wele çi bike me gavê paş de navîjin û serketin her ya me ye. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, şehîd namirin, şehîd namirin.